ji bo tevan. Pêşeroj û paşeroj. Ev her du têgeh êku bû pirsgirêkeka alûz, tanha rewşenbîr û nivîskarên mêyên Kurd û destgehên mêyên rojnamegerî negihana têgeheka standard. Yani wê hengî pêşerojê yan paşerojê bikarbînin. Demê ku destgehên rojnamegerî diketina alûziya, alîkarî ji rewşenbîran dixwestin. Lê rewşenbîr li vê derê bûne di tîm. Tîmna digot pêşeroj em ji mustaqbel re dibêjin, yanî ji rojên dahatû. û tîmekî dîtir gotin pêşeroj em ji rojên rabirdû re em bikartînin. Demê ku nivîskar û rewşenbîr raserî arîşeyekê tên û ser têgehekê lev nekin, lê wêjiya Kurdî vedigerin. Ji ber ku ew çavkaniya herî resene û jêdera ziman e. Lê her kesekî xwedînêrînekê pal dida li ser gotinê pêşiyan. Yê ku digotin mustaqbel em jê re bêjin pêşeroj, ewa pal dida li ser mînakna ji wêjiya û gotinê pêşiyan. Yê ku digotin ji mustaqbel re em bêjin paşeroj, ewa jî mînakin danîn gotinê pêşiyan ku paşeroj hatiye bikaranîn. û hinek rewşenbîran gotin wilo jî hatiye gotin, wilo jî hatiye gotin kêrtê em her tika bikarbînin. Gidin pirsekê dikin, gelo di têgihên dijwata bi kêrtê di aynê wexta em bikarbînin? Yan nexwe pirseke dî em ji xwe bikin. Pêşiyên me ev her du têgeh di jiyana xwe ya rojane de bi zefî bikar neanîne, yan bikar anîne lê zelal nekirine. Xwişk û birayên xweştirî, ez dibêjim pêşiyan ev têgeh bikar anîne û li ba wa zelal bû. Di destpêkê de em ê êne pênasa demê. Felsefe çawa demê şîrovet dike. Ravakirina felsefê ji demê re çi ye? Felsefe dibêje dem weke çemekî biherke. Ew herkên jî berû bi mirovî tê. û her noqteyeka vî çemî û dibûrê hew divegere. Ravekirina felsefê ji demê re ev e. Dem jî hahîneke xwezayî ye. Lê pêşeroj û paşeroj ew ji afirandina mirovî ye. Yanî mirov pêşeroj û paşerojê çê dike. Kengî dem dibe pêşeroj û paşeroj. Dibêjin dem ji pêşerojê dibe paşeroj bi têgihiştina mirovî jê re. Yanî demê ku mirov ji demê re tê digihê, hengî ew bû paşeroj. Ev di wê watê ku mirov bi xwe weka alavekê ye. Ev alavê hanê demê ji pêşerojê têxê paşeroj. Ev demê ku em li demê binerin û tişta li pêşa mirovî û li paşiya mirovî bigiştî. Lê ku dema em dabaşa demê weka yekîniyeka serbixwe bikin, em ê mînakekê bênin demê ku em bêjin pêşiya ji paşiya re gotiye. Li vê derê çend nifş hene. Nifşek mezin e, yek jî biçûktir e, yek jî biçûktir e, yek jî biçûktir e. Çar nifş li vê derê hene. Nifşê ku pêşî hatî, yê ku di destpêkê de hatî em ji wan re dibêjin yê pêşî. û yê ku li dawî hatî em ji wan re dibêjin yê paşî, yanî yê ku li pişt wa hatine. Hinek li pêşî hatine û hinek li pişt wa hatine. Ji bo wê yekê di vê yekîniyê de ev nifşê ku em dabaşa wa dikin
یê destpêkê hatî ew pêşîna û yê li piştwa hatî ew paşîna. Ji bo yekê em dibêjin pêşiya ji paşiya re gotiye. Lê ev yekîniya tevahî dê paşarojê de ye. Aynı wext demê ku em bêne da başa yekîniyekê di pêşarojê de bikin. Heftiya bê navber e. Ji wê heftiyê her sê rojê pêşî ez ê wanan li gund biqedînim. Lê her çar rojê dawî ez ê li bajêr biqedînim. Heftî heft roj e. Ew her sê rojê destpêkê ew yê pêşîne û ew her çar rojê dawiyê ew yê paşin. Rojê pêşî û rojê paşî. Lê heftî bi tevahî yekîniyeke demkî ye. Mînakeke dîtir demê ez dabaşa danê xwarinê dikim, ez dibêjim taştê û firavîn û şîv. Taştê li destpêkê tê, du vire firavîn tê, du vire şîv tê. Cana pişt şîvê em xwarinekê dixwin, em dibêjine wê paş şîv ya li pişt şîvê tê ew paş şîv e. Tê vê watê kengî em ê bêjin pêşeroj, ew ji rojên ku li pêşiya me tên. Ew rojên ku bên ew navê wa pêşeroj e. Jê re dibêjin mustaqbel û bi îngilîzî future. û paşeroj ew madî ye yan îngilîzî past. Ev nêrîna me bû. Ez jî bihêvî me demê hûn li vîdeoyam temaşe bikin, nêrînên xwe ji me re bişînin. Silav ji bo we tebe. Xatirê we.